Profesor Celîlê Celîl, kurê Casimê Celîl, kurdoloc, nivîskar, lêkolîner û eger mirov pesnê wî bide gelek wextekî dûr û dirêj pê gerek e heta mirov bi temamî mafê wî bide. Li tevahî Kurdistanê nas kiriye. Lê belkî hinek beş ji jiyana Celîlê Celîl hebe em pê nizanbin. Em gelekî şahnaz in ku Celîlê Celîl li pêş ekranê Kurdistan TV tu bi xêr hatî kak Celîl. Spas. Xêrê bibî mala xwe. Xwedê tu li Yêrîvanê dayî. Te xwendin kir, tu çûyî geriyayî li Moskvayê, li Lenîngradê ku niha hîcar navê wê dîsa Sankt Petersburg e, birayê Ordîxanê Celîl û Zînê û Cemîle. Ev malbata hane rewşenbîr bi tevahî. Celîlê Celîl dibêje, Eger ne ev malbata hane rewşenbîr ba, kurdolojiya min jî nikanbû bi wî rengî han efektê xwe di jiyana kurdewarî de bida. Tu kanî ji temaşevanên me re ronahî bikî rola bav û diya te, rola xanimê berî berî a Cemîl di di jiyana Celîlê Celîl de? Rastî jiyana malbata me piştî çêbûna dewleta Sovyetê dest pê dike. Çimkî diya min jî bavê min jî sêwî bûne, sêwîxana de mezin bûne, wek kurd mezin bûne, paşê jî gihîştine hev û eger terbiyata wan a, perwerdaya wan a Ser me tune biya, tiştê din ê tune bû. Ne kalik hebûye, ne pîrik hebûye, ne met hebûye, ne xal hebûye, ne av hebûye. Em gişk şeş nefer bûne. Îcar taybetî helbet axaftina wan a, ser jiyana wan a, zulma ku hatiye serê wan a, malbata wan a, digotin Her maleke me 35, 40 nefer bû. Em tenê mane û bi rastî jî me kes nedît. Tenê, tenê, rastî tenêbûn bû. Û hisa xwe, êşa xwe, evîna xwe ber bi welêt, ber bi ziman, çanda gel, kurdbûna xwe ew gişk derbasî me kirin ne bi zorê. Her roj wek zarok mezin dibe bi şîra şîrê diya xwe isa jî em mezin bûne bi çîrokê wan e, bi merîfeta wan e, bi karkirina wan e bê bê hêwşandî bona çanda kurdî, ziman û edebiyata kurdî. Ewa gişk bandora xwe hîşt. Me normal e malbata de timê mala Dixtor bijîşkekî navdar zarê wî jî pey wî diçin, înjînêr e, înjînêrî hîn dibin. Yanî pêşeka dê û bava timê bandûra xwe dihêle ser zaroka. Ê me jî ew rewşenbîrî bû, ew pirtûk bûn, ew rewşenbîrê kurd bûn ku dihatin mala me û em amade bûn, me guh dida ser wana. Eva gişk Terbiyeta me riya jiyana me eşkere kir. Yanî hesta bingehî wexta mirov cenabê te dibîne carê yekê ji mirovê gelek sal e mirov te nas dike. Hê carê bi rastî ez xwe bi heyîrî dibînim ez ji te re bêjim apo ez bêjim doktor, profesor. Wexta tu zaroktiya te yanî ji xeynî di hundir malê de Li derva bi zarokên ermenî yan ê neteweyê din re kengî welê mirov pê dihisiya ku ez û ermeniyan em ne eynî netew in. Ez heta ez ez zarok bûm mekteb dibistanê de min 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 texmîn nekir. Lê sinfa heşta tiştek hate serê min Belkî hêja ye bêjim ev jî bûyereke jiyana min e. Mamosteyekî fîzkulturayê hat cem me. Wexta bihîst ez kurd im, xweşiya xwe kir got ez ê anekdotekî bêjim. Fîzkultur jî spor e bi kurdî. Erê, spor e. Erê. Got kurdek hebûye tê ber avê ê ê xelkê wê derê zarok bûne. Got ne tu binêr binêr kûr kûr nîne ha kûr e kûr e. Ser çokê xwe ew dikin. Aha aha ew dikin dest xwe bilind dikin yanî binir kûr nîne. Îcar ew kur jî bawer dike wekî kûr nîne xwe davêje. Xwe davêje kûr e xwe jî nikare avjaniyê bike û dixeniqe. Îcar bi zorê derdixin îcar divê Kurd zarok gotine Kurd sax re, sax re yanî kûr nîne, kûr nîne. Îca zarokê me jî bihîstin Kenya ne bû paşê yek ji ewa me yanî exlaqa wî ne ne temam bû belkî. Em derketin navbiriyê de dora min çû hat got Kurd sax re, Kurd sax re min Kenya. Ya nizanim ew cara ewlin bû tiştê êsa his çêbû min şemaqek lê da. Min şemaqeke mezin lê da. Ew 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 hisa min pêşî ku min min texmîn kir ku ez Kurd im û dikarin min eciz bikin. Ev bûye. Lê paşê jiyan tu zanî wexta Tu kurdbûna xwe pê dihesî û zanî çi koka te çi ye, zewlemendiya çanda te, taybetiya çanda te, tu xwe mezin dibînî, tu xwe xurt dibînî, tu xwe dagirtî dibînî, him muzîka, him zargotin, him merîfet, mêvandarî û mêvanê me jî ermenî jî ku dihatin timê Dost bûn, dost jî pes in ser kurda diaxivîn. Aha ewa me ser kurdîtiyê û kurdbûnê çêbû. Tu min bipirsî diya min yanî em biçûk bûn, biçûk bûn diya min çîrokên ku ji diya xwe bihîstibû me re digot em me xew dikirin. Tê bîra min çîroka Pişko Nirno ser pişîkê bû. Pişîk ça welatekê pişîk nedîtibûn, pişîkek dîtin anîn kirin padişê xwe. Pişko Nirno bû. Hefta Hinêr bû. Zarê mêr û jinekê tune bû. Îcar digotin aha ma Xwedê binê re hinar da aqas te liv çêkiriye. Me re jî zarokek te bida. Û livek hebekî ji hinar dikeve erdê zarokek çêdibe ji Xwedê de û ew navê wî datînin Hefka Hinêr. Tiştine ha hebû, gelek çîrok hebûn ê Alman çîroknivîsê Alman du bira hebûne Grimm navê wana Grimm birayên Grimm heye. Wê derê çîrok hene ka Hênzêl Grêtel Çav xwişk û birayî sêwî dimînin, destê hev digirin, dikevine çola. Timê diya min hez dikir çîrokê wa bigota. Yanî tiştekî welê taybet heye ku ji alî diya te de xurtî li cem te rûniştibê, te derbasî nifşê pê xwe kiribê, hema tiştekî di diyan welê. Hema hema ew çîrok bûn. Em bi çîrokê diya xwe me xew dikir. Çîrok bi kurdî digot, bi his digot, bi bi kel digot, isa digot wekî em jî pê dêşiyan. Lê hêdî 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 xew zorê dida me xew dikir. Ez ku mezin bûm min çîrok dinivîsîn, îja min dest pê kir zarê xwe re çîrok digotin. Î vê axirê kurê min got babo tu zanî ez jî çîrokê te te min re digot ez jî zarê xwe re dibêjim. Çîrokek hebû çîvo çîvo. Çîvo gela nehs bûye. Lê gela jêhatî bûye. Dê û bav berê wî didin çimkî çi kiriye çewt kiriye. Îro diçe û dêwa dixapîne nizam paşê barê zêrava vedigere malê û dê û bav dibêjin a çîvoyê me çiqas aqil bû. Yanî di berê di riya zanistê lêkolînê de te gelekî qonaxê mezin qut kirin. Te gelekî xizmete tora Kurd, wêjeya Kurd kir. Te gelek tişt berev kirin, ji bin keviran derxistin. Caran tilî te li keviran neketin birîn jî nebûn? Tilî wekî tenê tilî birîn bibe ne tişt e, lê serî meriya jî birîn dibû. Ez te re bêjim min fakulteya fakulteya dîrokê xilas kir. Lê wexta min dixwend unîversîtê lêkolînên xwe min ê bilindaya studentiyê ew dikir. Lêkolîn çêdikir ew bûm. Heta gihîştime sala pênca dîplom gerek binivîsim. Dîploma min ser. Şêx Ubeydullah bû. Min du sê miqale xwendibû ser wî û paşê li rojnama kovarên rûsî û ermenî ez geriyam, gelek tişt min derxist, dîplomeke sed, 130 rûyî min nivîsî. Unîversîtê de problem nîbû ser wê min nivîsî. Dem jî nasyonalîzm zêde li Sovyetê de xurt nîbû. Yanî mamosteyên min gelek razî bûn. Lê piştî wî ew bi serhildana Ubeydula min kir bingeha doktora xwe. Ew jî min hilda fitra 1858 lê ewa serê bingehî Ubeydula bû. Min arxîvê Rûsa vekir, çavkaniyên Îngilîz, ew seriyeke dokumenta heye Blue Books, pirtûkên hêşîn. Dokumentên xwe ew sed salî zêdetir çap dikirin. Min ji wê derê ser serhildanê rakir. Ew gelek tişt min nivîsî. Min nivîsî gava ez Akademiya Petersburgê yê Rûsyayê bûm, Petersburgê beşa Kurdzaniyê de min doktora xwe nivîsî. Rind jî derbas bû, Moskvayê jî min doktora xwe parast. Pirtûkeke piçûk çap kirin. Ji dîsertasiya min pareke ser Ubeydulayê serhildana 1880 pirtûk bi wî navî çap bû. Ya bavo Ermenistanê de ser vê pirtûkê çiqas ser bin. Îdî min kar dikir Ermenistanê. Min xilas kir heta pirtûk çap bû ez li Êrîvanê bûm. Ya bavo çiqas ew bû. Çiqas axaftin çêbû, Ubeydula paşverû bûye, feodal bûye, ewa hisa navneteweyî tune bûye pê re. Yanî tiştê paşverû ez tînim dikim beyraqdarê azadariyê û nizam çû çi. Gelek bi daxewa di wê xora em bêjin xor, xora dengê kesên ku Em bijin eslê xwe de ne kurd in. Dibêjin hine çiya tu serwext dibî birîndar in û filan û bêvan. Lê gava dengê kurda jî bi wana re bû û û ser firtûka min xeber dan. Belkî hevsûdî bû, belkî ez nizanim lê ez gelek têşiyam. Gelek têşiyam. Eynî di warê warê ew êrîşê ku dihatin ser te. Pirtûkeke din te qewlê Êzîdiyan anîbûn ber hev. Zêdetirî 200 qewlê Êzîdiyan te pirtûkek çap kir, zêdetirî 700 rûpelî bû. Gelek êrîş di wir de jî hatine ser te, ew ji bo çi bû? Ez te re bêjim, qewlê Êzîdiya û qewl û beytê Êzîdiya hefteyî min dest pê kir, hefteyê sisya bi xurtî min tije kir û du pirtûk me çap kirin, yek Moskvayê Zargotina Kurda û du cild jî Yêrêvanê, cildine ji hev cuda ne, materyalê wana jî du car du hev du carî nakin. Li Yêrêvanê min 48 qewl û beyt çap kirin. Li Moskvayê 18 ew zargotina Kurda Kurskî Folklor du cild deng jî da paşê. Ya baba Yêrêvanê min çap kir. Hinek Kurdê me hebûn ser vê kitêbê nivîsîn. Wekî ew kitêb ne baş e, nizam çi ye, çi ye û gunehbarî ke ew bû wekî propaganda Diyanetê dikim. Ez û Ordîxan em propaganda êzdîtiyê dikin. Ê Sovyetê, Sovyet jî welatekî kafir bû, Diyanet antî ev bû, dijî Diyanetê bû. Eva gunehbarî bû wekî dema Stalîn biya wê bişandana. Lê wezîr gazî kir, wezîrê çapemaniyê gazî kir, em çûn û redaktorê pirtûkê bû, wezîrê Eşo bû redaktor, ez bûm. Ê ku nivîsî bûn sê kes a, navê wana nadim, rewşenbîrê me kurdan e, xizmeta wana jî edebiyatê de heye. Lê çi bêjim, wana jî xwe dabû ser wê rê. Belkî yanî eger ne di wa salan de biya, eger di rewşeke wek hîro de biya, yanî zêdetir azadî û vekirin heba, yanî tu nabêjî wê ew rexnê han Yanî tiştekî tendurist ba alîkariya pirtûkê bikira ji ber rexne eger çewt be yan rast be dihêle pirtûk derkeve derve. Na ez hema ser wê hatim. Ew wezîr her du alî jî bihîst bihîst bihîst. Paşê got ez tiştekê fehm nakim. Însanekî emr mezin bû û xuya ye jiyana Kurda û zargotina Kurda jî gelek jê hez dike. Ku ez tiştekî fehm nekim. Zargotina va cewahir e. Gelek dewlemend e. Rewşenbîrên Kurd gelekî şa bin wexta tiştê hat çap dibe. Lê vira hinekî hinekî ew çêbûye yanî ez ez vê fehm nakim serwext nabe. Got herin herin ew bikin kar bikin problem tune vira. Em bela bûn. Em bela bûn baş e, zirar min nekir, wana jî ser neketin lê lê bal wî ermenî em şikestin. Ew wekî zane bêtir dinirxîne çanda me nek em xwe. Ev ava tiştê jiyanên hûrik mûrik in tu dibêjî serê serê êşîn. Ez ser dîrokê zêde êşiyam. 64 a ez bûme Karkerê beşa kurdologiyê li Ermenistanê. Karê pêşin ku tesmîlî min kirin bona du sala ew Kurdê Împeratoriya Osmaniyê dîroka wan a fitra pêşin para pêşin sedsala nozdeh. Yanî serhildana Mîrê Kore ye, Bedirxan e, Yezdenşîr e, ê Babanan e. Min lêkolîn çêkir, du sala şûnde danî ser masê. Danî vir da birin, wê da birin, ew nekirin yanî heta enene bikin yê dinê. Ê du sal xilas bûye, gerekê têmeke nû bidin. Têma nû dan. Bona 66, 68. Ew jî jiyana siyasî rewşenbîrî têma hilda dawiya sedsaliya 19 destpêka bîstî. Vê jî min xilas kir hêk pirtûka pêşin çap nebûbû. Ya vê pirtûkê jî birin û anîn û marksîstî nenivîsiye û tiştê sosyalaboriyê sist e nizam çi. Yanî tiştine sa mana digirte wekî marksîzm Ser van tişta guh dide. Lê ka zafe hindik e kê dikare bêje? Eger tu dinivîsî ser rewşenbîriyê, sosyal aboriyê çi re gerekê ciyê mezin kere? Tu nikanî bi kîlo bipîvî, bi mitre bî çiqas tê de ye. Lêkolîneke taybetî ye. Eger ser van tiştana yanî çar sala te du monografiya min nivîsî û ê kitêba pêşin ewa Osma Împeratoriya Osmanî heftê sisiya ew jî li Moskvayê çap bû û dijî wî wê çapkirina wê pirtûkê ji Êrîvanê çiqas bêjî erze diçû wekî çap nekin. Wana jî dane recenzyonê zanayên Kurdzanîn ew ên mezin got fikra wana pozîtîv bû çap kirin. Îcar diranê wana wakî min nediçû Yêrêvanê. Îcar zêde hicûm dikirin ser wî. Aqas kirin wakî dîrok ber ser riya ser riya karê min teng kirin. Min jî dît yanî ew tune. Tu dinivîsî hetanî çîkî wextek jî bû ew kitêba jiyana rewşenbîriyê Destnivîs ji destê min girtin. Min got hûn çi dikin? Çend ciya min şikayet kir gotin ev tiştê neheqî ye û zû zû destnivîs nusxek vegerandin. Ka karê min e ça hiltînin ji destê min? Çap dikin nakin îşê we ye. Îca min jî got çap nakin ez ê bişînim devra çap kim. Gotin em ê heqê te tune. Min got ez bûna wan nanivîsim ez dîroka gelê min e bûna. Îca min du ciya şand. Enwer Qadir Moskvayê Leningradê aspîrant bû. Min da wî nusxek rûsî. Min got wergerîne bide çapkirinê. Yek jî min da bavê Nazê. Bavê Nazê jî tev hevalakê dest pê kirin tercme kirin erebî çap kirin li Libnanê, paşê Şamê çap bû. Paşê ev vir wergerandibû Soranî îmkaniyata wî tune bû çap kira. Biradarên pêşengê destnivîs dîtibûn, xwendibûn, kêfa wan hatibû wergerandin kurmancî çap kirin. Wisa ew bû. Û gelek zimanê din jî derket. Erê, Yanî yanî ev yek ji wa berhemên te ku gelek zimanan derket. Belê. Yanî çima taybetmendiya wê berhemê tevî ku gelek berhemê te Ez te re bêjim ev fitrekê demeke gelekî giring bû bona jiyana kurdî. Min nek tenê nivîsî ka kîjan eşîr ça serî rakir, ça perîşan kirin, ça çûn, ça hatin. Min nivîsî ça jiyana rewşenbîriyê dest pê kir. Min Rojnama Kurdistan çap bûbû. Ser wî nivîsîbûm baş e, çap bûye û kê çap kiriye. Me hilda nava roka wî lêkolîn çêkir. Çi pirsên aktuel hebûn ku wî çaxî li rojnamê û bi çi rengî didan xuyakirinê, tefsîr dikirin, berve didan. Min hilda jiyana rewşenbîra, peywendiya wan a. Paşê hatim heta dema jiyan Tirka, Tirkên ciwan. Yanî tiştine min rad kir Lazaryev nivîsîbû dîroka em bêjin siyasî û ew. Lê jiyana rewşenbîrî materyal di zimanê şerqî bû, ermenî, kurdî û tirkî, osmanî bû. Min wana ji rojnama kovara derxist Ev prîorîteta me hebû. Û heta naka jî ev pirtûk aktualîteta xwenda nekiriye çimkî çavkaniyên min orîjînal bûn, taybetî bûn. Ew kitêb min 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 dixwest hên berdewam bikim lê min got ez wekî ha herim tişt nahêlin ez serkevim. Min jî xwe da ser folklorê. Îcar ser wê jî riya min tu dîrok zanî gerek dîrok wê binivîs. Min got bibûrin ez şemiyê vilatê hêsabûna min hûn ça dixwazin hêsa dibin ez jî diçim çîroka dinivîsim. Êdî deng nekirin, deng nekirin. Îcar min ha civand, ha civand, ha civand. Ez çûme Sûriyeyê sê cara sê meh, sê meh. Min dicivand. Cara pêşin ez çûm Gelek deng da çûyîna min. Çimkî ez çûm saetekê bona xwarin û kêfê û ewê min ew nedikir. Min digot dengbêj bînin ez bêm mala we. Çîrokvan bînin ez bêm nanê we bixwim. Min kar kir deng da rastî. Ew jî ne bi ew bi zanatiye ka ka ez ew ewa min bû yanî salava ez hîviyê bûm wekî ez bikevim Kurdistanê û berev kim. Min ger berev kir. Dora çar cild materyal min berev kir. Ancak cildekê çap kirin. Rê nedidan. Ez çi bêjim. Di wî çaxî çapkirin destê dewletê bû. Dewlet jî kî bû? Însan bûn. Ê ku ser text e derdorê wan a bû, dostê wan a bû, hevaltiya wan a bû. Ê min hebûya min destê min dirêj dibû. Ê wan a hebûya Eva jiyaneke jiyaneke him baş bû ji ber ku Sovyetê de Ermenistanê de meydan hebû ku kar bikî. Lê Kurdistanê Iraqê rewşenbîrî hebû jiyana kurdîtiyê jehrî kiribûn. Dikuştin, wêran dikirin, bombe dikirin. Li Tirkiyeyê digotin Kurd tune, ziman tune û kê ku bigota Kurd im heps dikirin. Sûriyeyê jî wisa bû. Yanî car em em li ser Sûriyeyê nehîna cenabê te behs kir tu sê caran çûyî wextê dirêj tu li Sûriyeyê dimayî te pirtûkek derxist zargotinê Kurdên Sûrî. Yanî çi taybetmendiya wê ku girêdana Kurdê Sûriyeyê ku te navê Kurdê Sûriyeyê dikir? Belê, min zanbû ew pirs wê pêş pêşiya min derê û jê re bingeheke zanyarî lazim e. Ya çi ye? Ew Kurdê Sûriyeyê lehca wan a taybetî ye, hema sînor vir de tiştek e, pişt sînor tiştek e. Tu tu dibêjî Kurdê Sûriyeyê. Pêş gotinê te min eva xwe dîtina xwe nivîsiye wekî eva sîmbolîk e. Ez tenê hidûdek kê derê min kar kiriye. Eşîrek, malbatek di wî alî jî sînor e, vî alî jî. Û sînor jî xeta trênê ye. Yanî tiştekî kulturî, etnokulturel cudatî tune. Kurdê Sûriyê jî ew in çi ku wê derê. Lê wekî bê famkirinê min zargotin ku min Sûriyê berev kiriye, zargotina Kurdê Sûriyê. Û ew problem çênekir. Çimkî ev şirovekirin êdî bersiv e. Kî di dor berhemê te re herim werim. Ez car din dixwazim vegerim ser berhema te Serhildana Şêx Ubêdella. Min di gelek ciyan de xwendî dibêje ew berhem taybet gelekî ber dilê te nazik û şîrin e. Taybetmendiya wê çi ye? Çima? Tu zanî zarokeke yanî hinekî ewekî nimûnekê bînim belkî belkî ne bi temamî rast be jî Dê û bav wekî zarokek mezin dikin, eger nexweşiya wî heye, serêşa wî heye û tu pê re dêşî, şev xewa te nayê, roj nayê û mezin dikî digînî mirazê xwe, zar digîje mirazê xwe, ew ber dilê te gele şîrin e. Ew zareke ku bi êş û xwûdan û bêxewiyê ve te mezin kiriye. Ya Ubîdullah jî îsan e. Ez ku hatim kitêba min Moskvayê çap bû, rastî gelek rexne dikirin. Yanî ew çi ye, filan e, bêvan e û navê nasyonalîstiyê min re min ve girêdan. Min got baş e. Digotin ev feodal e, serhildana feodalê bû, relîgyoz bû, şêx bû. Ê baş e min got ez ê miqalekê binivîsim ermenî. Min hilda çavkaniyên ermeniyan ser wê serhildanê. Rewşa kurdan çi bû û wê çaxê rojnamevan çi dinivîsîn, serhildan ku çêbû bi xwe çi dibêjin. Ev serhildan ser wa çi? Îro tu marksîst î û te marksîzm xwe re kiriye şûr û mertal û tu şerê min dikî. Lê wî çaxî ku marksîst tune bû, objektîvî jûrnalîst dibêje eva ye sebeb û min rakir. Birçîbûn çêbibû. Di Diyarbekirê çi birçîbûn bû. Hemû herêm birçîbûn bû. Bi hezara xelk jûrnalîst dinivîsîn, Ewropî dinivîsin wekî em rê diçûn rêva giş giş birçîna mirî laşê meriya bû. Xolor dest pê kir gele ciya. Gund cî herêma xolor zanî çi ye? Xolera xelkê ew dikir. Yanî gelekê eweke mezin çêbû. Nekokiya mezin çêbû û pê re jî zulma Îranê ser ew ê, ser Kurdê Îranê û Obeydullah jî programa azadariyê pêşniyar kir. Yanî Obeydullah tiştekî dîroka Kurda de cara pêşin wekî bi bi program, bername, bernama serhildanê pêşniyar kir. Gazî hemû serokên Kurda kir. Na wan de hebûn ku Sultan şandibû wekî provokasyon çêkin, serhildana Kurda dijî Ermeniya bikin. Û Ubeydullah axaftineke gelekî kûr di wê civînê de dike. Dibêje ewa daxwaza dewleta Osmaniyê ye. Dixwaze bi destê me mesela Ermeniya rake, Ermenî ji orteyê rake, paşê em ê tenê bimînin, ew ew wê îcar bê dora me. Yanî ew dîrok, axaftineke dîrokî bû. Îro divê em em gelek guh bidin ser vê yekê. Çimkî ew stratejîya pêş pêş kişand. Got em pêşê Kurdê Îranê, Îran sist e û wê de jî ecizayî nava Nerazîbûn nava milet de xurt e û belkî Rûs û ew jî pişta me bigirin em dikarin wê derê dingê xwe daynin. Em wê derê xurt bûn em ê vegerin ser Osmaniyê. Ya înteresant e. Realîst e ne realîstî ye lê program e. Ubeydullah gelek bala min kişand û wê wî çaxê gelek gelek Navê wî bilind bû, Îngilîz û Fransûz û Alman yê din din mîsyoner û dîplomat gişk dihatin seredana wî, ser wî dinivîsîn û min gişk vekir. Wek kesayeteke zanistê, wek lêkolîner Tu karîbûyî derbasî gelek ciha bibî, destê xwe têxista nav arşîfan. Derê hane ku însanên normal wek me destê wan nagê. Cî ne hene ne vekirine ji her kesî re. De belkî destê te carna digihîştin dokumentê han neyînî jî tiştê sirrî. Û te yanî ji te re aşkere dibû dijminê kurdan Çi li serê wan, çi tevn û çi çi hûnandin dikirin. Te yanî derseke mezin te dikarî me re bî çi? Pirsa te gelek bi cî ye û û tu te hema rast tiliya xwe danî ser birîn, ser pirsa giring. Hilbet ez sala. Sala şêstî dest pê kirî rê vebû ber min ez herim arxîve Tsar. Heta hingê venekiribûn. Berî min salek du du arxîva Tsar vekiribûn ber du kesa. Ew jî partiye û dewlet tesmîl kiribû çimkî êdî serhildan li Îraqê Îraqê 58 çêbibû. Tsar jî Qeyserê Rûsî bû. Yanî Erê erê Tsar. Qiralê yanî padîşahê Arxîva wî Rûsya. bû erê. Û dîroka Kurda li Rûsyayê bi dîroka Kurdî siyasî û Dewra wî ya nehatibû lêkolînê. Arxîv cara pêşin arxîv ser Kurda di sala 59, 58, 60 ber wana vekirin. Yek Lazirê bû, yek Xalfîn bû. Ew her du jî dema ez doktora xwe min dinivîsî ew êdî doktor bûn. Û camêr ne baş bûn çimkî ê ê serokê arxîvê rê nedida min. Digo hene êk dinivîsin û filan û bêvan here ware here ware ez jî Lenîngradê her carê dihatim îcar ji wana pirsîbûm wana gotibû problem tune bide bide xort e bira lêkolîna xwe bike pirseke taybetî ye lêkolîna me jî gele merî dikare lêkolîna çêkin yanî vekirin vekirin lê dîsa tiştê ku min didît gelek meqes dikirin senzûr dikirin. Sovyet ket paşê anîn ew çi ku me qest kiribûn der êdî çi. Birê xwe re bêjim di wê demê gelek tişt min dît. Bi dest min dinivîsî. Paşê êdî berî Sovyet bikeve yanî çend sal dora 30 salî her sal ez diçûm arxîvê. Gelek tişt mîkrofîlm min dida çêkirinê. Ordîxan jî dihat. Me tevayî kar dikir. Ya paşê min kisêro da derxistin. Dora hezar rûyî min da kisêro derxistinê. Yanî yanî kopî kir. Erê kopî kirin gelek me çêkir îcar piştî hilwaşîna Sovyetê ez Ordîxan me giş kire kompûterê. Gelek çetin bû dest destxet bûn gişk hezar destxet hebû her konsûl her ew bi ewekî dinivîsî. Me giş deşîfre kir, kire kompûterê. Me êdî hazir Ordîxan êdî ser ew korektûra dawiyê kar dikir. Dora 800 900 rû kitêbe, kitêbeke formata A4 hazir e û Ordîxan wefat kir ez ça per û baskê min şikest. Hazir e. Ji hezarî zêdetir dest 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 ew in. Wê derê gelek tişt hene. Înformasyona konsula heye, ser serhildana Şêxê Barzan çiqas bêjî heye dest min de. Wextekê min dixwest çap kire paşê êdî ev min Ordîxan çû êdî ez naka min sar kiriye. Birê xwe re bêjim ser serhildana Şêx Mehmûd e, ser Şêxê Bar ew ye, Şemdînanê ye. Her tişt çi bêjê heye. Şerê nav navbera eşîran e. Konsûl ew tim rapor dinivîsîn. Hûrgilî. Serhildana Bitlîsê ye. Her tişt ser dawiya Îbrahîm Paşayê Milî. Konsulê Helebê, Şamê gişk hûrgilî nivîsîne. Çi hate serê wî? Erê, van tiştana me me ew kiriye, min ber nedaye. Gelek tişt min kiriye kompûterê, ez bawer dikim ez ê çap kim. Hinekî alîkarî lazim e, çav lazim e. Yê tu merivek dinêre gelek şaşî ber çavê te derbas dibin tu rast dixwînî. Te şagirt çêkirin ji xwe re? Şakir Cemed, Ez ez kengê çêkim? Ez mihacir bûm hatime Yewropayê 92 da da. Ê ancax min serê xwe xayî dikir. Ê Sovyet Sovyet ketibû malbat em gişk karkirê akademiyê û ev bûn maaş bûn. Maaş dewlet ku ket maaş namîne. Ew piştgirî tu alî çênebû qet. Ez a beroşa xwe de keliyan. Ez Yewropayê bi destpêkê de min semînara ew dida. Bona semînara kurdê me ji dewletê 200 300 mark distandin ew dikirin didan. Min dişand Yêrêvanê me ew kir. Esa paşê Ez çi bêjim bi salava bi salava gava tu her sal kar dikî kar dikî tişt. Tecrûbe kom dibe, materyal kop dibin, programên, proyektên mezin tu datînî ber xwe. Naka êdî tiştê ku ez ne kitêbek, ez ber min naka ji 20 kitêbî, 30 kitêbî zêdetir tişt amade ne. Îcar lazim e ez her yekî yek yek bisekinim. Îcar xwest pir in ez ez nizanim kîjanê bikim. Kîjanê ji kîjanê dest pê kim. Em binêrin Xwedê salek di du jî bide. Rola xanima te yanî di va jiyana dûr û dirêj de bi sal saetê dûr û dirêj tu li ser kitaba rûdiniştî pirtûk te dixwendin. Tu bi şev belkî ranediketî te gelek caran ewna nedidîn belkî yanî perwerdekirina zarokê xwe jî tu gelekî jê re nevala bû heme ser wê bû. Yanî Çekî ji me re ronahî têxe ser jiyana wê. Ew hebû. Ez wexta diçûme Moskvayê, Lenîngradê lêkolîn û arxîva de kar dikirim. Helbet dê jin dixwaze mêr timê kîlekê be alî bike. Lê ew problem hebû. Lê xanima min radyoyê de spîker bû, radyoya kurdî de. Ji 75 bar dikim. 75 radyoyê de bû û heta 95 dora 20 sal e kar kir û wexta min folklor tanî gele cara alî min dikir me tevayî deşîfre dikir. Lê ez rast bêjim heta naka jî min hez kiriye ez xwe xwe bikim. Ez xwe xwe bikim. Lê daxwaz wek berê maye xurt lê fîzîkî hêza min kêm bûye. Alîkarîya te nake. Ez ez naxwazim ser xwe qebûl kim lê rastiya jiyanê ye. Lê dîsa jî ku ez te nezerî nekim rûs di destê xwe li text dixin, tu hîn genc î, tu li ser xwe yî, tu serokê Înstîtuya Kurdî li Awistriyayê, Vienna, û serokê pirtûkxaneya Kurdî li wê derê. Yanî tu tu ew jiyan hane ku tu dixwazî ew ê ku ruhê te ji wir tê dor û berê tê. Bes eceb destpêkê de wexta ku tu derketî ji welatê xwe. Yanî tu pê nehesiyayî ku tu ji cilê xwe derketî. Derketim rastî ez bêjim gelek gelek zehmetî min dît. Du sê sal min zehmetî mezin dît. Ew xerîbî wek bi zûz meriya dixwe. Zarê te wê derê, dê û bavê te wê derê, li Sovyet hilweşiyaye, birçîbûn e. Salê salê pêşin du sal sirr û serme wisa bû. Gaz û ew tune bû, benzîn tune bû. Şerê Azariya û Ermeniya bû. Tirk û Azarî blokada kirin aborî, dorê girtin, hasar kirin. Yanî jiyaneke wisa bû. Sala pêşin milyonî zêdetir dar ku ê nava bajêr hebû birîn wekî bişewitînin soba xwe germ kir xelq. Bajar rût kirin. Çiyakî berpalek heye ber Yêrêvanê berê mêşe bû rût û tazî. Wexta ez çûm min dît min got hey hewar. Wek wek Kurdistanê de Sedam dikir. Yanî Miqabilê tebîatê ye lê jiyan e. Wisa bibû. Zehmetî kişand lê 94 a hevalê me hebûn, Kurdistanê cahil bûn, hebûn, hostê rexî bû, me bingeha înstîtûtê çêkir, danî. Me bigeha Înstîtûta Kurdologiyê danî, me çalakiya jî kir lê em koçber bûn. Ban tune bû ser serê me. Dewlet alî nedikir. Lê me me dikir. Îcar ma paşê Xwedê gihîşte hewariya me, gazî gazî hewara min, alîkariya min kir, min min Ev xanî çêkir. Çimkî timê ev ev xûn ji dilê me diçû. Ez vira û ev arxîv. Tu zanî her sal, her roj, her heftê te çavkanî danî. Ez li Yêrêvanê diçûm rojnameyê Ermeniyayê kevn vedikir. Tiştên gelek xweş min didîtin. Rûdinişt ber digirt. Îcar giş te hîştiye tu hatî. Hatî ew tune bû yanî sewa kurdolog semînara didî lê lêkolîn nikarî çêkê. Ziman xerîb. Ew roj derbas bûn min înstîtût xay kir heta ew bona bîblîotekê min xanmanek çêkiriye. Ez nabêjim yanî ê ku dixwaze bira bê bivîne xwe bêje. Ê ku dibîne rastî ecêb dimînim. Xwe Awstriyayî, xelkê Awstriyayê ji wana re tiştekî xerîb e wisa xanîkê taybetî ciwan bo pirtûka. Min jî got ev ocaxeke çanda kurdî ye bira nevêjin koçer in tiştekî dîwar e û baneke ku baran nebare. Tiştekî ciyê ku meriv qîmet dide navê kurdî. Ez dixwazim li vê dawî pirseke min maye. Eger miro şîrîta jiyanê hêdî hêdî paş ve bibe. Ew şopa lingê te yê dûr û dirêj ku di gelek waran re derbas bûn. Kîjan qonaxê te hesab dikî a herî taybet bû? Ez te re bêjim. Eger jiyana min de tenê qonaxeke ku here here baş e, wekî zane ê dinê boşê çûne, vala çûne. Na, cîk heye çalakî heye, cî heye Hêdî çûye li tiştine hên çêtir min peyda kiriye. Tu viya seriya we nehatiye qeta, neqetiyaye. Neqetiyaye. Lê belkî tiştê ku rastî tu pirsa te ez ew kirim yanî berê ez nefikirîbûm ser wê. Belkî ew fitra ku ez cara pêşin çûme Sûriyeyê. Sê meha. Û bi navê Kurd. Kurd hebûn, diçûn dihatin lê nedigotin em Kurd in. Û turîst diçûn, belkî kar dikirin ji aliyê dewletê lê heqê wan e tune bû bigote ez Kurd im. Lê ez çûm ça Celîlê Celîl, ez çûm ça Kurd 82 de Biharê şerê ew ê jî Îsraîl û ew ê jî teze xilas bû Exwana, Exwana, şerê Exwana jî wêranî bû lê ez çûm Kurdên Sûrî ku cem me xwendibûn gelek, gelek dilovanî, gelek ya ji birayê xwe jî zêdetir ez qebûl kirim. Xelkê wê derê Naka navê Kurdê Sûriyeyê ez dibihêm, ez dibêjim wey em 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 yek in. Çimkî ewqas min alîkarî, şîrinayî, dilovanî û ewana xelkê Sûriyê bira tu kes nexeyde. Ewana xisûsiyeta wan e xizmeta Kurdistanê bikin û kirin. Hemû parçê Kurdistanê rojê teng bi riya Kurdê Sûriyeyê xwe xilas dikirin. Yanî min gotibû pirsa. Ew dewre wekî bona min gelek şîrin e. Min gotibû pirsa dawî lê bûbûre na ez dixwazim tiştekî dijî bipirsim. Yanî di hundir wexta te lêkolîn dikir û li erşîfan dinêrî gelek cihan de min dîtiye dibêje te û Erdîxan û hevdi temam dikir Urdîxan. Baş e. Yanî we hestê xwe jî ji hev re digotin. Ne bes hûn bira bûn, hûn heval bûn jî. We şer jî dikir. Yanî caran welê çênebû tu li tiştekî digerî, tiştekî din î gelekî jê mestir pêş te vebû wek ku bi rûsî bêjî Boje moy, kekoyê etkirîtiye. Yanî Xweda ev çi vekirin bû li pêş min vebû, ez kengî Ordîxan bibînim ku ez vê xeberê pê dim. Çêbûn tiştê welê caran. Pêşiyê li arxîva de min wek dîrokzan kar dikir. Îcar min wexta Ordîxan re ber Ordîxan vedikir min digot dokum ha ha ha. Îcar paşê em tevayî diçin me em lê digerin. Mehekê digerî tişt nabînî. Tu nişkê va heftekê de tişt a qas tişt tê tu dibêjî ya Rebî wext nema. Şev ro rûdinî dinivîsî. Lê ez te re bêjim tiştê dinê jî heye. Mesela min wexta qewl û beytên êziyan dicivand, wî çaxî hê tu ciya nedikirin. Paşê min bihîst wekî destpêkirina li Iraqê jî lê min zû dest pê kir. Em ji haya me ji hev tune bû. Îcar gava min van tiştana ber zanyarên Akademiya Ermenistanê min Carekê axaftinek kir, gotin hilde lêkolîn ser Êzdiya. Yanî qewl û beytên Êzdiya. Min lêkolîn dest pê kir ser Êzdiya, Êzdîtiyê, ka Êzdî çi ye. Ya tu tu dibêjî eva eksî pirsa te ye. Ez çiqas diçim kûr aqas tarî ye. Aqas pirs çêdibin. Vê pirsê safî dikim peywî deh pirsê teze çêdibin. Ewa Diyanetê Êzdiya te wî çaxê ne min laleş dîtibû ne gelek tişt ji me re xerîb bû. Me tenê ji devkî bihîstibû. Gava ez çûm min dît ew çi zanyarekî mezin, zanîna mezin dide meriya gava tu diçî tê de dibînî her tişt. Di ewa Êzdiya hebû digot meqlûb merge û sera dua da. Meqlûb merge û sera min digot ev çi ye bavo? Ev çi çi ye? Ez çûm li Iraqê min em çûm Şengalê min got ev meqlûb merge û sera çi ye? Ew got meqlûb eva çi ye? Navê çi ye? Hema ser Lalişê ye. Û merge jî eva ev Laliş e. Sera jî ew kêderê Şîxadî. Ya ji ku bizanbî? Yanî ev Diyanetê Êzdiyan naka gelek vekirine. Rewşenbîrên Êzdî gelek kar kirin û gelek pirs bersiv standin. Lê dîsa xilas nabe. Fîlosofya Êzdîtiyê eva fîlosofeke dewran dewranekê şaristan gelek şaristaniyan e ku berî berî Şîxadî li Rojhilata Navîn de hebûne û şopa xwe hiştine ser Kurdan û û di rêya qewl û beyte van tiştana parastine, devkî parastine. Heta Êzdî hebûye ew hebûye. Kitêb nîne wekî bişewitînin jê xilas bîn. Lê. Profesor Celîlê Celîl heta niha 75 gul ji jiyanê jê kirine. Hindik maye bibe 75. Û em hêvîdar in sedekî dî jî jê kê. Bi ew jiyan hane zengîn di rewşenbîrî, di lêkolîn û di zanistê de. Gelekî spas ji bo te hatî Spas ji me wekî wekî de heta got 75 ez tirsiyam. Gelo ez im 75. Berê yekî re bigotene 75 salî ye min ê bigote eva gerek zû de bimiriya. Îca te wekî îsa got hêz te da min. Spas. Wekî îsa ne tiştê min kiriye jî hindik e zaf e Xwedê ve eyan e. Min gorî karîna xwe kiriye tê şêkirandin ew besî min e. Ez dikarim bi rehet xatirê xwe Em hêvîdar in ew xatira hîn dûr û dirêj bê. Em hêvîdar in tu li ser hêla xwe yî rast jî tu ne wekî 75 salî nî. Gelekî spas ji bo te. Spas. Sax bî. Spas.